Nehejîne. Kulliyê badayî veke dilerzî ser nehejîne. Bi ser dû milan de derde wek sûravê bijemîne. Geladım dımda zexildam demin kerhûne. Kulliyê tabişîna gezîtin bi tolûkîne. Gezîtin bi tolûkîne. Jin jiyan azadî. Yani heval hemî pênc pênc. Navê me Wethaya îro heştê Adarê em li Rêbertî pîrozî dikin û heştê Adarê îro ser navê jinên Êzidî em li hemû şehîda pîrozî dikin û bejna xwe bi hemû şehîda de ditewînin. Em heştê Adarê em li gerîlayê serê çiya em pîrozî dikin û em berxwedaniya wan silav dikin û îro em weka rastî me îro hefla xwe çê nekiriye ji ber heza heke li xelkê me li Başûrê Kurdistanê çêbûyî. Em rastî me weka jinên Êzidî me hefla xwe çê nekir bes heçî cihê heke mesela ev rastî em karin weka bîr weka heştê Adarê em karin her cihî em her cihî em çê bikin lê bes weka ji ber şehîdê xwe jî me hefla xwe çê nekir û me ev roj me weka her salê dîtirê me diyar nekir. Rastî rasta keda jinê keda jinê ez zehva bes keda jinê nayte dîtin rojbûna jinê heye keda jinê diyar e bes her însanek nizane keda jinê heye keda dayikê heye keda jinê kevnar e. Ez karim bîjim keda jinê ne bi sala ye bi hezarê sala jinê ked daye bes weke em jî weke miletê Êzidî weke jinê Êzidî em jî dixwazin keda jinê neye ji bîr kirin keda jinê neye ewinda kirin her jinekê li kê derê bê karê xwe biparêzê karê axa xwe biparêzê karê mujtemeyê xwe biparêzê karê her jineke li kî derê bê karê wê jinê biparêzê ji heçî însanê heke heke ewekê li ser jinê bike me dixwazin jinê ji zilmîtiyê ji neheqiyê jinê biparêzê. Sax bî ez jî cejna we pîrozî dikim serketin serketin. Azadî! Azadî! Jin jiyan azadî. Serok jiyan nabe. Bê serok jiyan nabe. Ji serî de ji xêrhatina van mêvana hemû dikim û xêrhatina van dayika hemû dikim îro li vê derê hadir bûne. Bi rastî em gelek kêfxweş bûn ku me îro ev meş çêkir ji bo heştê Adarê. Ez heştê Adarê li tevayî dayika pîroz dikim û taybetî li serokatê pîroz dikim û li hemû jinê cîhanê pîroz dikim. Îro em hemû li vê derê hadir bûn ji ber van şehîdên me me nikarî yanî em hevlikê çêbikin. Me jî wek jinên Şingalê me rabû meşik dar xist û me meşa xwe berdewam kir. Bi rastî yanî bi xweşî me meşa xwe bi dumahî anî û bi xweşî yanî me dest pê jî kir. Dayikên me ji hev hatibûn, em bûn û dayikên ereb jî bûn. Em hemû nêfiya de em gelekî kêfxweş bûn ku me ev meşa xwe bi hev re yanî berdewam kir. Û ez vê rojê li hemû jinan pîroz dikim li taybetî jinên Êzidxanê û jinên berxwedanê. Em weke Tevgera Azadiya Jinên Êzidî TAJÊ heştê Adarê Roja Jinên Cîhanê berî her tiştî li Serokê gelê bindest, li Serok Serok Apo, li tevahî jinên cîhanê, jinên kedkar, jinên şoreşger, jinên tekoşîvan, jinên xwendekar, jinên ku dilê wan ji bo azadiyê lê dide û du qat em vê rojê li dayikên şehîdê xwe û li tevahî şehîdên xwe û dayikên me yê Êzidî em vê rojê pîrozî dikin. Her kes dizane em weke jin di dîroka xwe de ev 5000 sal e rastî şidetê, rastî qetilkirinê, rastî tecawizkirinê, rastî pelçiqandinê tên. Em ê di ber axa xwe de tekoşîn bikin, em ê di ber zarokê xwe de tekoşîn bikin, em ê ji bo azadiya xwe tekoşîn bikin, em ê ji bo xweserî û azadiya civaka xwe tekoşîn bikin. Heta ku Şengal xweser nebe, heta ku jina Êzdî azad nebe, heta ku êxsîrê me ji destê DAIŞ'ê venegere, her roj em ê heştê Adarê li dar xin. Her roj wej li me heştê Adarê be. Tenê îro ne heştê Adarê ye. Her roj li Şengalê heştê Adarê ye. Em ti carî bi feraseta rojekê tenê heştê Adarê pîroz bikin em qebûl nakin. Li beramberî dijmin, li beramberî plana, li beramberî zihniyeta zilam, li beramberî keda me xwarin, li beramberî desthilatdariya ser xwe em ê rojane tekoşînê bidin meşandin. وأيضا نهنئ القائد الإنسانية القائد آبو الذي سعى جاهدا لخروج المرأة من الظلم إلى النور من الجهل إلى العلم نهنئ جميع النساء الذين خاضوا معارك ليس معارك الحرب بل خاضوا معارك الحياة لأجل وصول لحياة حرة. نهنئ المرأة العربية اليزيدية والكردية وجميع نساء العالم نهنئ جيش المرأة يبشة يبشة ونقول كل عام وأنتم بألف خير نقول المرأة لحياة حرة. Fizîkiya Rêber Apo tekoşîna xwe berdewam bikin. Ji ber ku îro heger em karibin li vê derê bi dengekî bilind hestên xwe bînin ziman, êşa xwe bînin ziman û heştê Adarê bi vî şiklê pîroz bikin, bi keda Rêber Apo ye, bi fikrê Rêber Apo ye. Ji bona wê jî em ê heta nekî ku Rêber Apo fizîkê azad nekin, em jî wek jin nikarin bêjin em azad in. Ji ber ku azadiya Rêber Apo azadiya jinê ye. azadiya tevahî mirovahiyê ye. Em jî dîsa jî dibêjin em ê bi slogana Jin Jiyan Azadî bibin bersivekî herî mezin ji dijminê jinê re, ji dijminê ku îro dixwaze jinê qetil bike, jinê bindest bike û jinê tune bike. Em ê jê re bibin bersiv û em ê heta dawiyê ji bo azadiya fizîkî Rêber Apo li ser linga bin. Dîsa jî em heştê Adarê li tevahiya jinan pîroz dikin û em dibêjin Bijî, bijî Rêber Apo, bijî, bijî berxwedana Şingalê. Jin.